Dembaş bîneran di vê hefteyê de bihayê sed dolaran ji 151 hezaran derbas kiriye. Em dê pirsyar kein. Erên egerên vê giraniyê çi ne û çend kartêkirin li bazarê û jiyana hewlatiyan kiriye? Hîn jî digel me de bîner bin. Ekîd hejar zerarmend e, hejar vê gavê bi xwe pare nîne. Moçe em bêjin ez moçexor bim. Moçexor bim ez ê dînarî ez ê bêjim ez 400 hezar werdigîrim. Ez wa 400 hezar bê mesîkê erzaqê bikirim bo nimûne yan tiştekî pêdiviyê di malê bikirim. Vê çendê ev tişte dikandar dê giran firoşte min. Boçî çunku ewî tiştê bi dolarê kirî. Dê bi dînarê giran firoşt. Zerarmend her ez û tu yî. Kerîna me li ji derveyî welatî xirb dolarî ye. Wextê em têne Kurdistanê ew dolar bide parê me yê dînar û dînar gel dolarî biha gelek hatiye guharîn. Ev ê gelek kar tê kirin ya li bazarê kirî. Nexwasme ciloberga de, kirîna tiştê xwarinê de û her tiştekê dî. Û beramber hindê jî xelk cara bijin ew cavî bacê de baca giranbûna bihayê dolarî. Xwedê bihayê dolarî wextê giran bû te taban dê tesîr gelek hête kirin wekî şolê me wekî dê wê bihayê dolarî girantir lê hêt wekî dê bêjin pare nahê tu biçîtin wekî dê yek şêt bi xwe neşêt kete di bazarekî de bazar dê giran bîtin neşên me jî kirîtin em jî neşên firoşînê dê bazar girantir ber wî lê hêtin û dê nexweştir lê çinku wek kesek neşêt kirîtin ji ber ku Porê wî wekî dibêjin halê wî porê wî ne hinde ku birhayê giranî bihayê dolarî girantir lê bêtin ji ew tabietê wî dibêtin. Tabian nexweştir dê lê hêtin ew cidahiya dolarî bîtin yan jî bihayê mewadî bîtin wek mewad girantir dê lê hêtin dê bi wî jî nexweştir bîtin. Heke erzantir bît bihayê dolarî tabian dê bihayê Wekî dibêjin yê mewadî jî erzantir lê hêtin dê bazarê nekirin, dê ciwantir jî serederî hête kirin. Wek di bazarî de, wek di mewadî de dê hatin û çûna bazarê hêtin, hatin û çûna mewadî bo tacirî jî bo mişterî jî. Rast e, buhayê dolarî 151 hezar a jê borî, ev roke teqrîben 151 hezar û nîv a hêşta vê spideyê. Egerê serekî yê giranbûna dolarî kêmê firotina dolarî ye ji qîbelê Banka Merkezî ya Iraqê ve. Yanî erdê dolarî yê kêm e, berî vê gavkê gelek zêdetir ji vê kemiya ev gavkê difirot. Teqrîben 250, 260 heta 280 milyona rojê difirotin. Vê gavkê 130 hin 140 in yê kêm bûy, gelekî kêm bûy. Erdê kêm bûy, îhtiyacê her tiştekî heke erd kêm bîtin, daxwazî ser dê zêdetir lê hêtin, ji ber hindê bihayê wî yê bilind. Karmendê serekî tebeqa çîna feqîr û jar e, rastî ev muwezefê miaşê wî kêm û bi dînarî werdigirîtin.